Jackie, they hate us. جاکی ئەو ژمە نەفرەت دکە ئەومە لە ڤر ناخوازە ما هۆن فێم ناکەن ساڵا بێ ئەوێ یەک ژما لە ڤر نەبە کووسفیایە پیرۆز بکە. Di lîstikê de rojbûna dehêmîniya Sofyayê ye lîstikvan ji zarokên navbera deh û hevdeh saliyan pêk tên. Ev zarokên El Salvadorî mafdarên bernama helwesta parastina demdarî anko TPSê ne. Amerîka bernama taybet ya helwesta parastinê ya bo pinaberên Salvadorî bi dawî dike. Gere heta dawiya îlona 2019 ji Amerîkayê herin an jî rêbazek nû bibînin ku mafê mayîna qanûnî bi dest bixin. Ev biryara li ser jiyana nêzîkî 200,000 mirovî bandor dike. Ev kesana di 2001 da piştî Salvador bi erdhêjiyan hatibû vîrankirin hatine Amerîkayê. Zarok behsa çîrokên jiyana xûnê rastîn dikin. Ez Jacqueline û 17 salî me. Mezina çavxuşkanim. Ez dixwazim xwendina xwe di zanîngehê de bidomînim. Lê heke malbata min bişînin. Ez ditirsim. Ez ê mecbûr bibim ku dev ji xewn û xeyalên xwe berdim. Divê ez karekê bibînim û bû hirsê xuşkên xwe bibim dayîk. Sêzdeh zarokên TPSê bi alîkariya şanoya Boston Experimental ev lîstika ya bi navê xewna dawîn ava kirine. Ev zaro li Amerîka hatine dinê û ji bo vê dikarin li vir bimînin lê dê û bavên wan nikarin. Armanca serekaya vê lîstikê jî zêdekirina hûşmendiyê ye û mirovan di derbara trajîdiya ku ev zarok rûbirû dibin agehdar bikin. Pêşkeşkirina vê lîstikê ya li şanoya Imagination Stage ya li Marylandê beşek banga bo çareserkirinê ye. Bi hizaran mafdarên TPSê hatibûn Washingtonê ku bi qanûnderara biaxifin û riyek were dîtin ku ev kesana mafê mayîna ya li Amerîkayê bigirin. Em dizanin ku ji ber dijwariyên li wan welatên weka Honduras û El Salvador û heft welatên dî ew ê berdiliyên xwe û zaroyên xwe nabin wan welatan. Welatên ku wan zarokan qet nedîtine. Milton Hernandez ev 15 salî bi birayê xûnê piçûk re di lîstikê da ye. Ez hîn ewqas nemazinim ku tenê li vir bimînim û heke em bimînin yan ew ê me bişînin malbatên parêzvanan yan jî ew ê me bidin hinek malbatan ku me xwe dîkin. Ez dikarim çîrokên wan parve bikim û alîkarî bikim ku mirov bizanibin ka çî dibe û jiyana wan ya rastaqîn bidin berçav. Bo vê jî ev gelek xembarî ye. Sofya Landever de xwîşka 10 salî ya Jacqueline ye û rojbûna wê dema lîstikê da ye. Ez gelek xemgînim ji ber dibe bo demek dirêj ez tenê bi xwişka xwe re bibînim û dê bavê xwe nebînim. Her zarokek hêje ku bi dê û bavê xwe re be. Ez ditirsim ku ez nikaribim bo demek dirêj wan bibînim. Maybe we won't be able to see them again for a very long time. Di dawiya lîstikê da Sofya li ser sehnê tenê dimîne. Ew ditirse ku di rojbûna wê ya sala bê da dê û bavê wê ne li hinda wê bin. Please help me. Jê kerema xwe hûn dê alîkariya min bikin? Jê kerema xwe li vir kesek alîkariya min bike?